Rabbul Alemîn nîşa me det û berê me det tê dibêje pêxemberê xwe aleyhî salatu selam ha bêje ebdêt min ê musulman bêje ebdêt min ê ha îmandar ev ê gelek guneh jî kirî heta însanî barê xwe giran kirî gelek cara însanî hey dinya de gelek tûşî guneh dibît ha gelek şev roja berê xwedê guneh diket ezmanê wî destê wî bi hereke tax bît şuleyî guneh subhanallah yani ferzê xwedê ihmal diket Hinê heramî xwe ji nadîte paş, çavê tût heramî yê berê xwe denê, destê wî heramî, çitê ezmanê wî heramî taxvît. Yanî ev e bes çûlê wî guneh subhanallah barê wî giran bû guneh. Erê tewbe bû vî jî heye. Evî jî heqa tewbe biket wekî bisilmanekê dî. Evê jî ha tewbe vî dihêta qebîl kirin, Xwedê dê tewbe vî qebîl ket belê. Evî jî heqê tewbeyê hey. Subhanallah ji rehma Xwedê, ji ha ji dilovaniya Xwedê gel ebdê tu wî evî jî heqê tewbeyê hey. Xwedê dibêjte pêxemberê xwe aleyhî selam bêje însanê Musulman ev îsraf kirî gotê Qul ya ibadiye lezîne esrafu ala enfusihim la teqnatu min rahmetillah Tu bêje wan ebdêt min ev îsraf kirî di guneha de îsraf yanî zêde gaviyeka zor ser guneha kirî ne gunehek û ne du ne sê û ne sed ev gelek îsraf kirî nav guneha de çûne xar Xwedê dibêje pêxemberê xwe aleyhî selam tu bêje wana la teqnatu min rahmetillah hîn jî bêhêvî nebiş rehma Xwedê her Rabbek heweye hey Rehma wî dê te jî girît. Subhanallah, rehma wî têra te jî heye. Tu jî ji bin rehma wî dernakevî. Eger bes tewbe bikey tu zivriya Xwedê û tu peşîman bî ew guneha te kirî. Destê xwe bilind key bo Rabbê xwe rûnka bîne xar, peşîman bibî, ha wê gunehê terk key.